Dibe ku hûn meraq bikin ev cezayên Sîzer yan jî Qeyser çi ne ku Amerîka daniye ser Sûriyê. Ez ji we re behsa wê wan cezayan dikim. Roja bîstê meha danzdan 2019 ew ceza ji aliyê Kongresa Amerîka ve di dema rêveberiya Donald Trump serokê berê yê Amerîka de yasayek derket bi navê yasaya Sîzer ya jî yasaya Qeyser ji bo parastina sivîlan bû. Ew hatibû ragihandin, hatibû Kongresa Amerîkî biryar ser dabû. Êdî bûbû biryar. Armanc ji wê çi bû? Armanca wan cezayan ya ji wê biryarê, wê qanûnê ew bû ku hikûmeta Sûriyê were cezakirin. Roja 17 meha şeşan 2020 êdî ew kete warê cî bi cî kirinê. Dema wan cezayan jî 5 sal in, yanî wê heta 2024an dirêj bike. Çima ev ceza hatine danîn li ser Sûriyê? Sedema binavkirina wê cezayê jî çima, yanî çima nav lê kirin cezayê Qeyser? Ji ber ku sedema binavkirina wê ew bûye ku endamekî polîsên serbazî yên hikûmeta Sûriyê ku di sala 2013 de ji hikûmeta Sûriyê cuda bûbû, bêhtirî 53,000 wêneyên belgekirî, sûret, di derbarê îşkenceyên li dijî girtiyên sivîl de li zindanên hikûmetê, wî wê demê ew foto, ew wêne revandibûn, çûbû derve. Ew kes jî ji bo ku neyê naskirin bi kod navê Qeyser yan jî Sîzer hatibû binavkirin. Yasaya ku li Amerîka derketibû jî bi navê wî bû yan jî yasayên Sîzer yan jî yasayên Qeyser. Yek ji sedemên wan cezayan ew bû ku hikûmeta Sûriyê di dosyaya girtiyan de û kesên wendayiyan de alîkar be. Mebest cê ew bûye ku hikûmeta Sûriyê çareya siyasî bipejirîne. Yanî ev weke zextekê bû li ser hikûmetê ji bo ku hikûmet hinek gavan bavêje. Amerîka ew biryar ya jî ew yasaya li dijî hikûmetê derxistibû. Hikûmetê neçar bike, mecbûr bike ku hinek gavên çareseriyê bavêje. Wan cezayan kesayetî, sazî û dezgehên hikûmeta Sûriyê û kompanya û kesên ku alîkariya kompanyên hikûmeta Sûriyê dikin ji aliyê darayî û eskerî ve li gora wê yasaya Amerîkî ew têne cezakirin. Ji kesayetiyên ku bi wan cezayan hatine cezakirin yek jî serok Serokkomarê Sûriyê Beşar el-Esed, Serokwezîr cîgirê wî, Encûmena Wezîran, fermandar û serokên hêzên çekdar û hêzên emnî yên îstîxbaratan her wiha wezîrên navxwe evane hemû ketibûne nava kesên kompanyayên ku hatibûne cezakirin li gora yasaya Qeyser. Ji bo hilanîna wan cezayan ev merc hene. Yanî Amerîka dibêje ji bo ku ez wan cezayan rakim divê hikûmet çi bike? Yek, divê hikûmeta Sûrî, hêzên Rûsî û hêzên Êranî êrişên xwe li ser sivîlan rawestîne. Ev yek ji wan mercan e ku Amerîka dibêje eger tu vê mercê bi cî bînî ez ê yasaya Qeyser paşva bikişînim. Ne tenê ev. Mercekî din jî ew e. Çi ye? Divê êriş li ser avahî û navendên pijîşkî û tenduristî û xizmetguzariyê bêne rawestandin. Her wiha rê were dayîn ku alîkariyên mirovî bigihên xelkê sivîl li navçeyên dorpêçkirî û azadiya çûn û hatina xelkê hebe. Evana yek ji wan mercan in. Mercekî din, şertekî din, rê were dayîn ji bo ku penaberên bixwazin vegerin Sûriyê bikaribin vegerin, astengî li pêşiya wan tune be. Mercekî din, dadgehkirina, mehkemekirina encamderên tawanan li Sûriyê û destpêkirina proseya siyasî û lihevkirin û diyalogê. Mercekî din e, vana hemû şert in, merc in. Amerîka datîne pêşiya hikûmeta Sûriyê, dibêje eger tu van mercên min bi kar neyînî yan jî pêk neyînî, cezayên Qeyser wê her berdewam bike. Mercekî din, şertekî din çi ye? Ew e serbestberdana girtiyan, her wiha rê were dayîn ku rêkxistinên mirovî yên navdewletî ji bo bigihên zindan û girtîgehên di bin destê hikûmeta Sûriyê de ev jî gelekî zehmet e. Yanî heta niha tu rêkxistinên navdewletî, tu çavdêr neçûne Sûriyê, zindan ziyaret nekirine. Hikûmet rê nade. Madeya 101 heye dibêje cezayê li ser Banka Navendî ya Sûriyê tê sepandin. Banka Navendî ya Sûriyê li gorî madeya 101 hatiye cezakirin. Li gora madeya 102 cezayên li ser kesayetiyên biyanî heye. Madeya 202 gihandina alîkariyan ji bo gelê Sûriyê bi taybetî jî kesên di dorpêça hikûmetê de ne. Madeyeke din jî heye madeya 301 mercên hilanîna cezayên. Evana hemû ne Neteweyên Yekbûyî ne jî Encûmena Asayîşa Navdewletî evana di yasaya Qeyser de hene ev made. Li gorî amarê Neteweyên Yekbûyî bêhtirî 80 ji sedî ji xelkê Sûriyê di bin sînorê hejarî de ne. Hesab bikin 80% xelkê Sûrî feqîr in. Ji feqîrî hîn xerabtir in. Yanî feqîrî asteke di bin sînorê feqîrî de ne. Li gorî bernameya xwarinê ya cîhanî WFP ji sala 2019 ve 133% bihayê xwarinan li Sûriyê bilind bûye.